Hevdemê ku hejmara kesên bi vayrosa koronayê dikevin li Sûriyê di zêdebûnê de ye, Netewanyegirtî daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir, da ku rûbirûbûna vayrosa koronayê bikin. Komîta Dîvçûnê ya Navdewletî bi ser Netewanyegirtî ve derbarê Sûriyê daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir, da ku rêgiriyê li ber belavbûna vayrosa koronayê bikin. Serokê Komîtê Pawlo Sergobînî Rom ragihand ku vayrosa koronayê metirsiyeke mezin e li ser sivîlan û nebûna tedabîrên xweparistinê wê bandora wê gelekî mezin be. Tanîha li gorî Wezareta Tenduristiyê ya bi ser rejîma Sûrî ve 9 kes lê Sûrî vayrosa koronayê ketine û yek ji wan jî jiyana xwe ji dest daye. Berîdemekî Hemîndarê Giştî Netewanyegirtî Antonio Guterres di daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir, her wiha Şantayê taybetî Netewanyegirtî Gêrbidirtûn jî daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir da ku rûbirûbûna vayrosa koronayê bikin. Li gorî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ku 7 ji sedî ji karmendên ku dwarê tenduristî de kar dikirin ji Sûriyê derketine û 64 ji sedî ji nexweşxaneyan dadawiya sala 2019 de dibin xizmetê de bûn.